Dem baş binerên hêja binerên xweşivî. Xweşhalîn em û hîn geştine vêk bo pêşkêşkirina xelekeka nî ji bernameyê ked û werziş. Ya wek yo diyar ku ked çi cara bi du mayk nayêt an ku kar bi du mayk nayêt taybetî li gunda. Me vê carê jî dît em çine gundê Bêşînkê û kedekê bi we bideyne diyar kirin. Ew jî keda me dar qet kirine ku ya diyar em berev werzê zivistanê çîn û xelkê gunda pêtivî agir helkirinê an ku dara ye. Nika em li gundê Bêşînkê û Mamê Elî de me behs ked ku ka karê gunda an keda gunda çend bû ku li her çar werza ked tê de kirin. Mam hîn gelek bi xêr hatin ser çava. Xwedê ji te razî be, te nû jî gelek bi xêr hatin ser çava, teşerufa hatiye, bi xêra niha hatiye gelek. Gelek memnûn herê sax bî. Mam heger te bi me behs kiriba ku ked li gunda û jiyana gunda her çar werza ya hey. Belê her çar werza ya hey. Êkê xweş havînî dest pê bikî yan jî zivistanê keyfa te ye. Hema kîj bî mam dê. Dê baş e. Bira havînê şolê me ew bî. Em çûne durîna ya nîska ya genma ya noka ya dex ya hemî tişt cehî me bi dewara dikêşa me bi cencerê cencer dikir û bi dewara cencer dikirin û me bi ga dikêlan erdê dixwe û em pê ve bîn heta payîzê. Payîzê careka dîtirê dawî de heta me bê derê dixwe radikirin û da deyne bay bi milhê ba û da înne mal û da kayê dixwe kêşîn û da careka dî dest bi cota keyne ve da gayê dixwe girê dîn me digotê xubarî. Xubarî yanî hêşta pela neketî. Em çûn me şêft çandin me dikirine genim. Piştî ew xilas bîn pela diket, şinîka vêca da birîne ve ser pelayê ew ê yanî piştî xubariyê ser pelayê bî. Da wî çînîn. Heta ew jî xilas bî heta dehkêt paşî me digotê dehkêt paşî başî navê xweşî. Mana tov heram bî. Ev e yê zivistanê bî. Û da mînîn heta biha û tiraş jî wextê êkî ji me cot dikir êk dueka jî tiraş li berayika wî dikirin da ji ber ga da xwe bidine ser. Heta ha bî payîz bî bihar biharê jî gava nîskî zer bibane da çî nîska dirîn. Da kîne gidîş nav nav cihê wa da heta nok çêdibîn da jî noka jî dirîn. Vêca ew jî me bi şixira dikêşane bêdera. Da bi ga gêrekeyîn û û milhêba me dane bay me tilavêtin û me tînane mal. Heta ew me dirist kirin ceh zerd bîn da şîne ciha. Da ciha durîn keyne gidî şiwa jî ewilî. Gidî jî hewa nûza dîtîne han ne. Du sê milek danane vê rexî û du danane vê rexî û du sê kek kirine nîvekê û hindek danane ser û kirine gidî jî dirêj dikirin ji vê rê û dixanî. Da çîm şi xiraba jî kêşî ne bê deraw û da vêca desavê ne dirînê diyen ma. Me cencer nedikin heta genim jî me dirîn. Şindî ve da çîn cencerê dixwînîn û du dewarayînîn û da darekî kîne nîveka qeşê ra û zirwişk digotê êk hebî dar bî me çemandin hema tosa bîne. Da serê to geyîne êkî li vêrê girê didan û darî dana û têxiste hevsarê dawara wextê zivirîn da ser dana bo darê dîtirî jê bilind bî ew ê qirşiyê re. Da heta me vija ka 10 roja, 5 roja, 20 roja ser qirşî û gelekî bî. Heta xilas kirin cencereyê wextê xilas kirin me digotê dirîxe da dirîxa xwe kom keyn û da keyne du bask êkil vê qamê êkil vê qamê û Da vêca bi şevê çîne ber dane bayê. Bi şev bayê şev bayê axleb me da bay. Da çîn hela vêjîn heta me bi milhê ba. Vêca du sê li vî rexî du sê li vî rexî me ku du bedil dikir û em şevên mayîne ser bêdera û têşt û şîv û firavînên me tênane ser bêdera û bi şevê jî em çûyne tirî jî me bi ser ra da tîna dana ber xwe û hema sohbet ya wisa bî. Heta me xilas kirin, wextê me dane bay da bin da bide koma germî, vêca da ser ra dikîn. Êkî li ber destî dikir, êkî ser ra sosa tîna dibir, heta ew genim xir me li ser ra dê dikir. Piştî li ser ra dê dikirî, da şinika cihalê dixwînin, da hevmiya pîvin û kenê û tapoyê û zikatê da şinav rakin, baqiya dîtirê da bi xwe kêşna mal. Wextê tîna mal, da vêca dest bi kayê kêşanê kîn. Kakêşan jî berê xirar hebîn vê gavê nînin. Tiştî şerîfa bîn tu mezin bîn. Da me ka pê dikêşa tîna dikere ka digotê kadîn. Ev guherekê sê kadîna xwe xas hebî. Û rî erd bîn dewar çûne ser. Da da barê xwe havêya ser kadînê û da derê xerarê dixwe vekî ka xwe xalî kê. Heta berxweş bî. Gava berxweş bî vêca çûyne tê da me belavet kir û me dewsa noda gele piştê. Heta me ka jî xilas kir. Gava ka xilas bî, bî zivistan vêca da dest bi dara kêşanê kî. A de vêca mam em vê nevîrin de piştiyarê zivistanê ji te ken çû ku em ê werzê zivistanê de ew kaya we xirvet kir bo Bo heywanetî. Belê bo mesele çêla, bo pezî, bo biznî, bo hemî tiştî. Û vêca çilî jî me dibirî. Çilî em çûne çilî, çilî me dibirî diyê çilî temetû mijmija me bilind kirin. Bi dewara me tînane ve zivistanê berê ev terektir nebîn. Me têlane la qarî. Xwedê em hindeca befir a hindel ser bî em çûn me bar dikirin tînan. Ew çilî bo bizinê reş bî û ka bo pezî û bo heywanî, bo dewara, bo heywanî, bo tiştê wisa. Mam bernamê me yê vê carê li ser qetkirina dara te behsê çilî jî kir tu li werzê havînî tu çû çilî dibirî daniya serek bo zivistanê bo pazî pazî wextê ew çiliya dixwar tu wî darî jî şinî tînî careka dî mifayeke dî jê wergirî qet qet kevî. Bî tirek ew me dikirine ber çevkê sopa û pêl kirin. Pîşkeka gazê da keyne ber û tijî ber tirikîn da pîşkeka agirî berdî hema gavê da sopa te ber bitê. Me fayde ji tirka jî dikir û dikirine tanîra jî. Bo tanîra jî heyat bî. Payîzê hewa çawa dar bi xwe xirt kirin û we tînana gundî bî dewara dewara. Belê. Mesela yê hebî camêrê hebî hêstir hebî yê hey hesf hebî yê hey ker hebî haşa her mî tişt dewar bîn. Do çîn da pêk ve vêca em dî vi ketîn bîne rêz ketîne vê rêkê çûne bin çayanî da helî babê ka berîkê barê xwe dirist ket ew şêdî zîrektir e. Me hemî bivirat birîn û qet qet kirin û şext kirin û me li dewarê xwe dikirin û me tînane ve vêca hinde ca me du xetere tînan hinde ca êk me tînan hinde ca sê me tînan hindî qeweta xwe danî bî. Me tînan kirine kom li derê xanî hemî awsa da sefitînîn wekî baskî lê keyn û Gava biya êvar da bên wextê dar qetkirinê ye da çîn bivirê xwe bîn darê xwe qetîn bo sopê têra xwe sopê ka çend pê muhtac e da keyne kom sopa xwe da hilkî gava ta mirî ba da çar ta axa vêje tê da jarekayê da bi te birê navê ema ya sopa helbî heta spêdê ma bê nivîn em nivistî. Belê. Belê mam qetkirina dara bivirî karekê metirsiye jî yê heke tu şaraza nebî dê xwe seqet key. Erê wela. Ew şara hewa çawa Hîn fêr bûne qetkirina dara. Xwedî manê ema em biçûk şolê me ev bî me qet kirin babên me gel em gel xwe dibirîn me ji harî wat kirin me jara me em elim. Çunku wî jî şêwazê xwe yê taybet e ku danê ne ema dê her roj danê. Xwedî gel ser daş û dîl pê xwedî. Ev rastî ye. Yanî vi tu şêwazeke dirist danê. Tu cihêkî dikî ma ke tu her bivirek li erdekî da ma tu leşê qet kî. Belê. Ma dîşa heke te yek li vîrê da yek li vîrê da yek li vîrê da ev çê nebî. Bes em wisa şaraza bîn 20 bivir me dana bayê me her 20 bivira da li cihekî dîn. Me ne têla muxalif an de ket. Belê. Belê mam wekî me behsê qetkirina dara me bû me diyar bû jî kurê te jî her çi wekî ji te fêr bû qetkirina dara bi şêwazekê gelekê can dar dibirîn û bê ziyanekê gehîn. Belê. Monê ma me heke eyalê xwe tu wextê biçî çi tiştan nizanit. Bes tu telimînî hemî tişta. Belê. Tu dê bêjî hosa zadî bixwe, hosa rûne xwarê, hosa caba xelkî bide. Monê eyalê mirovî dê ji mirovî elim in teb'an. Em ê ji babet xwe elim tîn ew jî dê ji me elim in. Me sal cal dev qet kirîn bibirî bidarî. Dest bo destî ye. Ew jî bî zelam bere xwe dayê babî çawa qet kit ew jî wekî min elim tu li min law tu. Erê wela. Mam em pisyareka dî bikin belkî ev karên hinde bi zehmet hewet kirin. Belê. Ha çi xwarin dixwarin? Xwedê da bize bêjim. Em çûyne paletkiya gelek cara bi Xwedê da da siharê rabîn nîska lê nay an maş. Maş jî berê tilê nan. Dan da maşê û nîskê xwîn da çîn da heta wextê sertêştê saete bî heşt neh wisa dabû me sertêştekê tin. Doşav bî û kuncî diqutan Kirine nav me digotê meremît. Me ew dixwarin. Piştî hingê firavîn an savar bî an birinc bes birinc kî ye gelek kêmasî bî savar bî axleb. Da savara da legerên savarê înin û da firavîna xwe xwin û. Piştî hingê jî saet sê çar hosa kade çêdikirin kade yê tarxafkê ne yê penîrî. Da çê yê tarxafkê da donê esilî bî da kene arxafk û kire nîveka sawka û donî da hindeka diqelandin hindeka jî hema wisa tînan. Ew xwarina me aya wisa bî. Êvarî ji dayê neve an dewîn e an maş e an danhêrk e an ev tiştê simîtk e savarî ye ev tiştê wisa xwarina me ev e bî. Ev xwarina nebî tiştî berê ku tu bêjî her roj mirîşk bit û goşt bit ev e nebî. Manê rastî. Baş hewa çawa diçûya bi vê xwarinê wekî ya diyar ku xwarinê te ne quwet bûn an ku pêz bûn û hewa diçûya vî karî jî bike. Bira me tu zanî tiştê baş me dikir em xawatir ya me ya çi bî. Belê. Her kesekê kewal hey. Mesela min bi xwe ez me hebî kewal da Gel heyva deh geheştê da çar pênc kewala girîne mal da keyne ribê te. Da xwe dan keyn heta qelat bîn. Heyva 11 me ser jê dikirin. Ser jê dikirin vêca em tim çûyne ariyê ku du pa pênc şeşek bîn. Me ariyê ku du kevil dikirin û dikirine pişt ku me vêca da keyne qelî. Da keyne qelî sindan hebîn ew sindanê kes dikirine sindana û her ro êvarî çîşî va hişk baye. Da tijî ser qelî kir. Me pişkit qeliyê dixwarin bi caya tam bî. Hestî hestî me heşkit kirin me dixwarin. Xwedê. A hosa jiyana me hosa bî. Belê. Û mam berî ki li gunda bî zîka dinivistin û zî radibûn heve. Eh eh zîka dinivistin. Şevê çi dem Xwedê heke mêvan heke tij dev mirov ew ser wêrê ku çine devek. Mesela heke şeş hefteyek dev me bane ihtimal heta saet nehê dehê em mabayne zêdetir ne. Da çine ve em ji danê. Bo gunda nehê dehê direng ne? Direng bî erê wala. Û spêda zî Spêda ya jî Xwedê ez hinda car radibîm hêşta tarî ez çûme ser şolî. Hinda car jî em dilê xwe. Gel bangê spêdê. Gel bangê spêdê. Belê mam me gelek pisyar ji te kirin taybetî ser qetkirina dara û karê gunda bît ev karê hîn ken hindek li vînê di werzişî tê da bin. Bes hînê hewe kar dikir hewe nezanî ku li vînê di werzişî tê da. Ne wala me nezanî. Hewe karê xwe dikir. Belê mam vêrê jî diktorek û şarazayekî werzişê li gel me mamostayê kulîja perwerdên cesteyî zanistên werzişî li gel me ye. Mamosta tu gelek xêr hatî ser çava. Mamosta me gelek pisyar ji mamê Elî kirin ser jiyara gunda û karê wan ku her çar werza kar dikin. Taybetî karê me jî ser werzê zivistanê ye û qetkirina dara. Ev qetkirina dara tu nabînî ku werzişeke an livînê di werzişî li gel hene. Belê, ekîd wekî mamê diyar kirî her her werza yanî karê wayê berdewam bû û taybet werzê zivistanê û wekî diyar kirî ku qetkirina dara werzişeka geleka bi zehmet e û ya heku dibêjin hêz pê divêtin. Û heku wekî min gote mamî jî innehu vê vê birîna dara an ku birîna dara gelek şarazayî pê divêtin. Çunku çi xeletî mumkin e heku dibêjin hengaftinê bi xwe çêketin. Û taybet jî mumkin e hekem bêjin ka kîş barabtir masûlkê leşî bi kar tînîtin. Madem dest e îden em dê bêjin dest barabtir masûlkê destî bi kar tînîtin. Bes zêdebarî em nabêjin ku bes masûlkê destî ne. Nahît milan e, her wisa yê piştê ne, her wisa masûlkê pêya jî bes hen ku pirêjaka kêm. Em şên bêjin yanî hêza wî ya leşî hemî bi kar tînît bes barabtir ka kîş masûlkên ekîd yê destî ne. Bar yanî barabtir masûlkê destî. Belê. Xwedê mam şolê me hemî bi zehmet bî. Xwedê şixre lê nan, 15 roja, 16 roja çilê avînê me difna xwe dikeve di qirşê re û her du rexa me milê xwe vetandin û danane şixrê. Belê. Manê ev hemî hereke ye. Belê belê. Me vêca şidandinê me wisa şidand Xwedê wekîle me werî sosa tê xiste pişta xwe û tank û da xwe vê da girîn hosa lexînî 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 heta welê ta çîrin jî hat ba. Xwedê şixra me dawarî ket ba ji vêrê bi xanî her ço baye ne xerab bî. Gelek Me dirust e. wisa şidandin. Şolê me ve bî her yê birinca. 20 roja 30 roja em çûne her yê birinca. Feqekê merê û rake û dane û keherî. Dirust e mamoste. El gel te me. Çunku madem tu destî bi kar tînî îden em bijne edala anku masûlkê destî tu wa pitir bi kar tînî. Ji ber hindê jî dabera xwe de ye exlebê wa yanî leşê wa yê bi hêz e û anku leşekê canê bo çêboy ev hemî bi keda destî ye. Heke ez gel te me gela cara jî şîtik wextê şîtik her digere dan da ser qemîsê wî dibe şîtik digere ew çi da pişta wî hekin qayîma pişta wî qayîm bîtin anku zerar pişta wî neke. Çunku hêza piştê jî gelek gelek însan îstîfade cê diketin bo her karekî bîtin. Mamosta Mame Elî behs kir ku gundî wekî em bînin çiyayê dîr e pêya li gel dewarê xwe çûne çiyayê li wêrê dar qet kirin û li pişta dewara kirin careka dî tînan danane virê û çûne ve çûne ve û careka dî û şinî êvarî tatin qet kirine ve. Erê wala. Heve hemîne karekî gelekî zehmet e. Ne werzişeka Werzişeka dirist e. Ya dirist e û ekîd we îstîfade jê dikir. Wek ku dibêjin cesteyê wa yê saxlem bû. Tenduristiya wa ya saxlem bû. Ew dikir çimku dibînî vika bere xwe de tenduristiya wa geleka baş e. Xusan mamê me Elî ya ku dibêjin tenduristiyeke înşallah Xwedê emrê dirêj ketin. Yê baş çimku ewî ev zehmeta tu dibêjî ya dîtî û ya dikirî jî lewa elhemdulillah gavê jî ya ku dibêjin şax Yê sax e anku leşî yê sax e. Wekî me gotî tu her kedekê bike li xistan li gundî mifayê tu yê teyn. Û mifaya wê jî wextê diyar kên careka dî innehu nivistin gelek geleka girîng e bo kesê xudan li gundî. Nivistineka ya ne mutexir bî anku ya direng bîtin. Her wisa zadekê saxlem zadê tu jî hemî saxlem bûn. Hek heta neyê saxlem jî bî çunku kedek kir anku herekek kir ew hemî heland. Vi gavê em ew ê nakeyn. Yani em ê zadê dixwin her mînîtin helandin nîne anku em bijin hêzekê bo çêketin. Ewa hêz çêdikir hêz serf dikir pêdivî bû leşa careka dî Zadî bi xwe tun her çi zad bîtin çunku dê hêzê bo çêketin dayê ber berdewam bît bo karê xwe. Ser sohbeta te ez carekê ez çûm da şima bêsêvkê ez gel doxtorekî siyar bîm. Ca min gote min ma eştî te pisyar kir gotî halê we çi ye min gotî em tam sabîne got berê we çi dixwar çi dikir min gotî da bi te bêjim. Xwedê wekîla me Silkê dikirine nav birincê, dikirine nav savarê, kulint, dikirine tirşkê, noza çi, pêrpîne, tol, ev giyayê aqarî. Min gotê xwarina me ekser ev bî. Ê got bira tu dibêjî bavê gavê em halê me xweş e û em mirtahtir în û nisaxî pitira hey. Gotî hingê ew tiştê hewa dixwar ew hemî derman bî. Dirust. Gotî Xwedê wekîl e gotî aw bi awayê sed caran ji vê gavê saxlemtir e. Dirust e. Îcar dîsa wisa dibî bi Xwedê. Doktor wekî vê gavê ya diyar ku em zanîn werzişeke heye dijîne serkeftina çiya. Mamê me behsî kir çûne dara û çûne çiyayê tazî tu nabînî hema ev werzişeke çiyayî ya karê gunda hatî an vara bi xwe girtî. Ekîd belê her eku dibêjin gavê ew tesmiyan ku ew navdarê hatî wê wê werzişê. Tu biçe serê çay, serê girekî el muhim tu eku dibêjin livînekê bikey. Ji ber hindê eku dibêjin çûna serê çay hatina xarê ew jî werziş bû. Bilekis ew werzişa ya dirust ew bû xusan ya pêya. Yani masûlkê pêya û hereke ekîd yani bi gavê em bijîn her riyadekê tu ku kîş endamê leşî bikey ew pitir dê pês kevîtin vija wekî serketina çiyayê girekî bîtin Ekîd dê ye ku dibêjin masokê piya dîn. Berê yekê seyare nebîn. Xwedê verê çûna me piya bî heta Dihokê. Piya. Karwana karwanî mumkin e gere care piya kirî jî. Çûne şola Xwedê biçikê me nisax bîn Xwedê me li verê danane ber milê xwe xwe me milî birîne Dihokê. Yanî piya em tatîne çûn. Maraton e jî. Erê wala. Belê. Ma bo jî viga dibêjin heker xwe însanî çawa bîtin Henî eku dibêjin doktorê ku tê şaraza binî. Lazim e însanek heke çine çine bît rojê nîv saetê piyasê biket heke çi werzişî neket. Ew piyase bo çi got yani eger bo saxlamî însanî an ku eku dibêjin gehet însanî biçekê bi hereken bi livîten endamê leşît wî eku dibêjin ne ceyî min em an ku dibêjin kar ken karekê saxlem da dumahîkê leşî wî saxlem bîtin. Mamosta te behs kir ku Qetkirina dara masolkên leşê mirov yê serî. Em şêt naftangê serî belê. Naftangê pê hel. Belê. Belê çûna mamê Elî bû çiyayê hatina wa tewazinekî texte masolkê pê gel yê dest da. Ekîd belê belê. Vêca dê ez bo te zêde kim jî innehu heta qetkirina dara em neşên bêjin ku dibêjin pêya çi rol gel nîne belê. Çunku ku dibêjin hêza pêya wek em bêjin Vegastina hêzêş pêya bo destî heke te kar bi destî hebît. Û berova jî heke te karek pê hebîtin tu şê hêza naftangî û destî bîne pêya. Li vêrê jî wextê tu pê xwe daniye ser darî û ew hêza elalat wextê tu şidînî êden ew hêz tê te min bîne vegasna hêzê ji pêya tê te naftangî û tê te destî da tu bi şê berdewamiyê jî karê bideyê û bi hêz jî wî darî qet key. Mamosta qetkirina dara bi vî bît her du desta kar dînî. Belê me dît dasê jî qet kirin. Êk dest qet kirin. Heger êkê rast bî dê destê rastê tunê wî karî ket. Heger êkê çep bî dê vî destî karî ket. Ew dî çawa çêk balansê xte masûl vî destî û vî destî. Ev xwe tu bêjî yanî qetkirina edî em bêjin tirkan ku daret biçekê ew mumkin e ku dibêjin fetreka kêm bes barabtir bivire. Hêz pê divêtin bes hêza ku dibêjin ya hey aslan çunku bivirî. Her destî vî destî cî destî dî qet kir. Çunku ew destî jî şidya ye. Çi navî tu yê siz dibîtin wextê tu digirî yê şidya ye û tu destî dî. Bes belê bes em dê îne ku sebebê reîsî bivirî her du destê şol kirî yanî hêza û çêbûyî bi her du desta. Ema qetkirina hinde tirkê biçîk ew hin hêz pê nebit ku muqabil ya bivirî. Yanî masûlkê Belê, her du destê tu wê kê ke. Tu li her werzişekê bike hemû masûlkê te şol kin bes bi rêje. Rêje. Taban ekîd. Mamosta me behsî xwarina we jî kir, mamê Elî behsê xwarinê xwe kir. Wek ku ya diyar wekî xwarinê di vê gavê qelewî gelek tê danîne û çawa şiyan vê hêzê ragirin bi vê xwarinê. Micara digotî hindek êvariya hindek qelî didana ser hindek savarê an simakiyan ev tişta dixwarin. Ew qelî jî hemî donê hur e an ku heke em bêjinê goşt ye protîn in di her hêzê bo çêker. Ya di wê jî Wextê dixotin, dê bê serf ketin, ne wekî vi gavê dê xot û rînta xwe an dinivîtin bîte bîte elet bû însanî. Wî gavê serf dike çunku hêza serf kirî îden dê ça tewîd ketin zadekî. Vêca çi zad bîtin wekî Îmam Elî gotî zada me hemî giya bû. Giya jî hemî derman e wekî gotî. Dirist e. Û ya duyê jî wextê tu zadekî piçek qelew xwe qelî bîtin an ku ew me digotî dînk qeland. Belê. Ew jî Ew jî heko dibên hêzeka baş bo însanî çêdiketin. Hema donê me emelî kesê nedît vîn me bavê me heta mirî donê emelî nexwar. Got te kuşt ma nedixwar. Zad îden zad jî saxlem bû lawa leşê wa jî saxlem bû. Mam heve berîkê kulindê kelandî jî dixwarin ne? Erê wela vêga vî jî ye min dixwîn. Vêga doktor dibêjin ew kulinde gelekî fayde û protînê tê de heye. Me min dû jî dikerîn min hindekê te hin du sêkekê pê ve jî û me hindek kerîn jî. Kulind kulindê sor ji bilî tu bijî protîn. Bo em'a û rêvîka gelek gelek harîkar e ku heke liyone bextiyan ku nermatiyê û zayden we ew zadê tê de hişk bo pişêtin jê xilas bîtin. Yanî mironeka ku nermatiyeka geleka baş bona hinavit însanî ye jî. Yanî saxlem e yanî eger dibêjin saxlem e ew. Saz bîn, kulind bîn, bo te bêm şêlin bîn ev tişte hemî vê gavê jî min nêteyîn. Vê gavê jî te wî karî dikey. Vê gavê jî erê bi xwedî. Maşallah emrê dirêj bî înşallah. Dema te Xwedê bavê min emirî wî çû bî sadê borî bî. Xwedê wekîle te kuşt bavî dorê emelî nedixwar. Îla me bo dorê karxane çêkiribû. Vê gavê jî wekî em bêjin teqrîr diyar kir eneho donê hur gelekî saxlem e ku berova jî dibêjin ku eneho xirab bû. Vê gavê law em vê zeyta muhedreç an ku ya bê serober em kar tînin. Ew hemî ya xirab e rastî. Donê teqrîr dibêjin û hekû ser astê alemê innehu donê hor anko yê edî gelekî saxlem e yanî çi zerara wê nîne. Bes vêca şertekî wextî tu bixwî lazim tu livînê bikey te tu bihelînî tu livînê bikey gelekî saxlem e. Ba berî çendekî digote me qelewî ew nexwend bû. Qelewî heke tu livînî nekey heke tu riyada nekey weke min gote te mercekî innehu tu heke bixwî çi zerar ser te nîne heke tu bişî Wê wî zadî perisîne ku endamê te yê herisandinê şêtin herisînîtin û dî bi te bilekî dî bi te hêzeka gelek baş bo te tu û dizîka helî jî. Xwedê mam dew te bêjim em em çûne palatî hariyê ku du vêca berê gunda hariyê ku du dikir. Zubare me digot. Ne ne ama bira biratê mesele rezê te ma dayîn. Belê. Xwedê wekîle birinc ba savar ba tilêna hin dûnê hirt kirê binê legenê dibî ger. Belê. Xwedê wekîle bi kaçkî me wisa qelb da nav da û me têk vet da û dixwar û çil me netan. Dînk. Dînk. Wekî Seyday diyar kirî her xwarineka tu bixwî bê tu li vî nagihî. Ji xwe ewe jî li vî nagihî. Barê Xwedê bi zehmet bîne. Ekîd manê min got gel bangê spêdê da çine ser şorê xwe karê xwe. Vêca di sê wec ve jî dixwarin. Wekî berê ya têş tê ser têş jî û paşîngî nîvro da piştîngê êvarê jî wextê gotî me kadet edî erxaf kir. Û şevê jî 4-5 wecbe dixwarin çunku leşê wa. Hin taqa serf kir, hin serf kir, muhtac bû. Yanî leşê mirovî leşê mirovî gazî diketin an ku îazê dete te ez ê pirsî me vê tu xwarinê bigehînî da şêt berdewam dete karê xwe. Wextî di girê de em jî hindek em bijnê ritma zîndî an ku ritma jiyanê îqal heye bi erebî dibêjinê. Gelek cara dê bêjî bera xwe dê însanek Wisa kedekê diketin, tu bar nake niha ev keseyî kar diketin. Û di hinde fetrekê bînî jî gelekî lawaz an ku yê herişiye. Ma'al ilm çi kar nekiriye. Vêca eve jî însan hindek em bijinê ritma zindî ya jî hemî însan dikevnê. Ew tesîrê însanî diketin keda wî bes heta rêjeke jî. Ha eyalê min mine bi te ve. Vê gavê jî ez tişê min şûl dikim wekî berê. Bes ew nahêlin bêne min xwe tu şûlekî nakî. Hema dê yê rîna xwe rê were pal de. Ê babo nê bo min xweştir e, bi Xwedê bo min xweştir e. Dîf dîf emrê xwe tu bi şê belkî dê livînekê key dê sebr e jî û şêt e yanî ew hereke jî bo ya baş e. Çunku ew xwe ne zehme nade. Çunku ew zehme dê dê şêt e. Dê bêhna xwe vedet ew. Hende ca wa du şaxê dixwê bê me walekî na. Hende ca rojê ez du ca diçime wê rê tê me vet piya. Xwedê wekîl e. Eyvallah. Ev gelek baş e. Seharê jî çim barî wî nîvekê dadigirim heta wekê bîha, sêva her sal. Ez çim dadigirim. Bab neke ez dikem tu nakeyî û dibê min bab û şima vebin. Xwedê wisa bo min xweştir e. Ege Xwedê wekîl e malê erê wala betaliya xweş e bes Xwedê ya ya Ma hema bêjin livîn jiyan e. Livîn jiyan tu livî tu çi kedek jiyan e. Weko dî de. Ez virê nebim mam ez deh roja dowikê bim ez ê kemer livîn harim. Dirust e. Erê Xwedê. Doktor em pisyareka dî bikin. Belê. Nivîstin bo werzişvanî geleka giring e. Belê. Her wisa bo xwedan ked jî. Ewe ye. Belê. Çi dem bin bî çi dem rabî. Wekî mamê Elî gotî hegat bo ba saet 9 û 10 li me bo direng. Ev heke mêvan heban, heke mêvan heban, dirust, tamam. Erê wala. Belê. Giringiya nivisnê bo her kesekî. Em vi gavê em hesab kîn însanekî hetayê tabiî an ku yê normal. Belê. Wekî heke dibêjin ew jî ji ye. Yê biçîk şeş saeta heta heft saeta baş e, kafî ye. Însanekî cihêl heft saet heta heşt saet. Însanekî biçeke umir heşt saet heta neh saeta pêdiviya nivistin e. Ev heke însaneke normal e. Ba heke wê xudan şol bîtin jî. Xusan ma min diyar kir ena gotî heke mêvan defa ma neh saet neh deh yala yanî dirê. Heke weko dî pişî şî vê saetek net mano nivistin. Belê. Çunku leşê wa yê yê wesiyayê. Xwedê vê gavê jî ez Xwedê wekî le pa mala me ya bi qerebalix e hemî heta. Hinde ca tijî mala me ne jî ma dê xwe dirêj kime pişt wa re xew dixew çim. Eve çunku leşê wa yê herişiyan ku westiyanê li cem muhtacê behnvedane da şêtin bo roja dîv da berhev vîtin. Ji ber hindê da bera xwe dê nav bankê spêdê de rabin nevêjit xwe ken û xwe xwe amade ken careka dî bo karî. Yanî tu hesab ke saet heke neh bît şevê heta pêncê spêdê an ku çarê spêdê ka nîv dîf werzî yanî kifata xwe wergirt nivisnê. Yekî mercê serekî ne ku însanê saxlem bît nivistin e. Zade jî me got û nivistin jî. Nivistin gelek gelek zarûrî ye. Belê. Ê mamosta em bînin carek ezîz behsê qetkirina dara kin şêwazê bifirlêdanê carekî di hot salê de careka dî wekî dibêjinê berwar dibêne. Ew bi dazî dar birîtin ew dî bes em dibîne şêwazê lêdanê bi rêkên zanistî yê werzişî. Tu nabînî wekî yariya tensê ye. Vê yarî di hot salan de tapade bêre xî careka dî hot salan de. Ew heke dibêjin şêwazê kirina tu dibêjin ya pîng pongê an ku tensa erdî an ku heta birîna darî ew jî fen e, huner e. Wekî tu heta sobehê li cihekî bidey an ku cih neyê berhevî yanî wextê wisa bivawe. Tu dê vî lay lê de paş lay de mesaheta lêdana bivrî berfirehtir lê te. Û her wisa jî dê Heke dibêjin kîratiya ya birînê de çi tenda dicîka birîn. Ev êk ya duwî jî wekî te gotî hereke dirist e. Masûrkê destî tu vî dest vî layî bi kar bîne ango vî layî her kar dike. Yanî çi îşkal nîne bo bo karkirina masûlka. Û bi hêz jî dike. Ekîd dê hêz heke dibêjin dest xwe vebînîtin. Dar dar jî wekî me gotî vêca dimînîtin ser hêza darî û ka çend darê stûr e. Çendê stûr e. Bele. Te behsî şarazayiyê kir û qetkirina daran. Demê ew darî qet ketin vê hemî şikilayê berhev bî. Layê deronî be daşê xwe tûşî. Xwe tûşî çi muşkîla ne. Dîsa min got min em dişên girê de em em bijînê emeliyat eqlî anku karin eqliyê mêşkî. Êkî şiwa. Hişyarbûn e. Hişyar bîtin. Du terkîz yanî tu terkîz wextê bi virî lê dey bi zanî dilkîş nuqtê dey kirê dey. Ya du jî red fi'la wî wextê herekê û zêdebarî ya nuqta gereka gelek îdrak em bêjin anku têgihiştin. Tu bi têgihî di karê xwe di ça encam dey di ça bi virî kar înî. Ev jî çunku edna xelet mumkin e bi xwe ku dibêjin bi virî li endamekê pê ji xusan par baratir me gulê bayî li pê xwe day îsabê bi xwe çêdiketin. Îden vî haletî însan jî lazim e hişyar bîtin Ewî karê diketin û yê şaraza jî bî teb'an ekîd. Doktor evê te behs kirî nihe hemî bi wezişî têne cibecê kirin? Ekîd tu her me heko dibêjin êk ji binemayê serekî ne ku tu li vî nebikey. Em bijîn emelê eqlî ye. Îja çi tu cotyar bî, çi qutabî bî, çi fîter bî, çi hedad bî ev hemî pêdivî ye. Çunku madem tu dê karê li vî nekey ekîd ev e mercê serekî ne ku tu kar bînî. Doktor em dimayî pirsiyar ji te bikeyn, amojgariya te bo wan kesên Karê metirsî dikin, çawa kar bikin û bi wan kesan ev ê kar nekin. Çunku merema me ji vî bernameyê ew e ku her livîneka tu dikevî werziş e, her kareke tu dikevî werziş e, yê çi livîna kara neket dêt werzişekê ke. Em dê nisbetî werzişvan a an ku her karekî biketin, an ku livînê biketin. Amojgariya serekî em ku bijîn nivistin. Nivistin û nivistin yan gelek tekîdê ser nivistinê dikeyn da leşê mirovî heko dibêjin berhevît û tehemula karî biketin. Du, xarneka ya tenduristî. Ji em nabêjin xarnekan tenduristî çawa bîtin. Ya hey ya heye tenduristî ya hey jî em şên bêjin heko dibêjin ew şêtin heko dibêjin zadê xwe hilbijêrîtin. Bes zad jî berî nivistinê geleka xirab e. Yanî tu bixwî û bi resem nivî gelek gelek xirab e çunku ew zerarê li meîdê dikin. Meîde çunku êşa meîdê çi dibî ja hey meîde ya hey ircaan bijnê zivrandina zadî bo melê ew gelek êşa ka viga berbelav e li dev gencit me û dev emiya çunku ji ber çi zad tu dixwî û bi nivî anku ew gelek xirab e. Zad lazim e berî nivistinê eleqe bi du saeta bîtin. Ev e gelek gelek zarûrî ye. Me got yê de nivistin zadekê yê tenduristî û êdî hema ku dibêjin çi werzişê diket gelek gel dê normal dê livînê min ser livînê min dê normal bît ama însanê livînê neket ew ê hema 24 saet rêniştî wala hemî tişt xirab in bo wî yanî heke livînê neket xwedê xirab e heke zadê wî îcarî tenduristî nebe îcarî xirabtir e yanî nivistin jî taban ez yanî gelek caran dîm gencet me heta siharê tişyar in şinîka nîvro dinivin ew gelek gelek xirab e çunku dê bo hewe diyar keme bo bînerê me innehu Şevê hinde enzîmê tên kar dikin. Piştî saet 12 an saet yek enzîm in an ku em bêjin rêjerner in. Ew kar dikin ku leşê te welê bikin ku rehetiyekê bixinê û nivî. Rojê jî hinde enzîmê dîne kar dikin. Heke te îqaa xwe an ku ritma ziyana jiyana xwe efû te guhart Dê guherîn kefte wa jî îden dê dumahîkê zerar te kevîtin. Hed bera xwe dê gele cara dîbînî însanek emrê wî yanî yê biçîke bes ser û çavê wî gelek yê kîbarê an ku bijî mezin e. Ev e jiyana wî ne normal e an ku sîstemekî dirist jiyana wî de nîne. An ku xeleleka heye tu wa rêjer nera re. Ji ber hindê me gotî bi şevê ya nivîsnê ye. Heta Rebbil Alemîn jî ya gotî şevê yê nivîsnê ye û rojê jî bo kedê ye bo heke dibêjin tiştekî bi dest xwe ve bînî. Mam em dimayî pisyar ji te jî keyin. Kerem ke. Çi heye bi wana ev ên kara nekin. Hema betal mal be riniştî. Xwedê ew ew vêca tu zanî ew xusaretê dîn û dinya ne. Ew xusaretê tu rê ne êkê heke qusîrî bêta mala mirovî mirovî gunehbar e. Vê mirov wê biket mala mirovî ji mirovî razî bit, eyalê mirovî ji mirovî razî bit. Vêca heke ew mirovekî haşayê bêxîret bit ew Xîre nake nivêjê jî biket, xîre nake tu rojê jî bigirit. Hema ew çi xşolê baş daket. Ew di zarar Zarar xwe jî ket, leşê xwe jî ket. Bele, leşê xwe jî. Erê wala. Bele, berî em dewamê xwe dimayî bînin doktor. Gelek gelek spas bo te. Te ger neboy Mame Elî bibore me tu zehmet daye. Na na çi zehmet neyê gera xêr hatin ser çava keyfa me jî hat û sebra me jî hat û hûn ezîz in û Gelek spas. Her Memnûn, gelekî sax bin, emir dirêj be. Belê bîranê hêja berî em bernameyê xwe bi dumahî bînîn. Em spasiya Sport Time û Duhok Sport û Arî Sport û Xwaringeha Arad keyn ku tarîkar in gel me de bo dirustkirina xelekên bernameyê ked û werziş. Belê bîranê hêja em dê bernameyê xwe li gundê Bêşînkê bi dumahî kînîn heta cihekê dî bi karekê dî her şad û bextewer bin.